everyone and welcome to my channel. Hûn bi xêr hatine bal me hûn çawa ne? Hêvîdarim ku hûn tev baş bin. Her roja ku ez vîdeo dikişênim ew roj ez gelekî kêfxweş dibim ji ber ku ez perwerda kurdî û îngilîzî didim û ji vê tiştê xweştir tiştek tune ye. Îro mijara me Days of the Week yanî rojên hefteyê. Em ê wan fêr bibin hem kurdî hem îngilîzî. Ez ê pêşî kurdiya wan, dûv re îngilîziya wan, dûv re bi hevdû re ji we re bixwînim. Baş e? Eger hûn amade bin heydê em dest pê bikin lê berî ku em dest pê bikin ji bîr nekin bibin abone, şîrovê xwe bikin û bi hevalên xwe re parve bikin heta ji destê we hat. Ji niha ve zor spas û eger win amade bin heydê em dest pê kin. Let's go! Duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî, yekşem. Em niha îngilîzî an bixwînin. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Em dîsa bixwînin îngilîziya wan. Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday. Binêrin vê derê D û N heye weke ku N û Z heye wisa bixwînin. Okay? Wednesday, Wednesday. Thursday. Weke ku min got dema ku T û H tê cem hevdu em wisa dixwînin. Thursday, Thursday. Zimanê xwe têxe di navbera herdu diranê xwe. Thursday, okay? Friday, Saturday, Sunday, okay? Em niha hem Kurdî hem jî Îngilîziya wan bixwînin. Duşem, Monday, Sêşem, Tuesday, Çarşem, Wednesday, Pêncşem, Thursday, În, Friday, Şemî, Saturday, Yekşem, Sunday. Okay? Me hinek mînak nivîsîne yanî îngilîzî de example em ê wan bi hev dû re bixwînin paşê ez ê hinek pirsa ji we bikim weke ku ez ê bêjim Monday çi ye bi kurdî yan jî Saturday çi ye bi kurdî ez ê hinek pirsa ji we bikim pêşî em van example xwe mînakî xwe binêrin. Eger tu bixwazî bibêjî îro çi roj e? Îro çi roj e? Yan jî îro çi ye? Kîjan roj e? Di îngilîzî de bêjî What day is it today? What day is it today? Yan jî What day is it? What day is it? Îro çi ye? What day is it today? Bersivayê hûn karin wisa bidin Today is Sunday yan jî It is Sunday. Today is Sunday yan jî It is Sunday. Îro yekşem e. Îro yekşem e. Okey niha ez ê ji we bipirsim hûn ê bersivan bidin. Em ê lîstikeke piçûk bilîzin da ku di hişê we de bimîne. Vîdeoyê biseknêne û dema ku min ji te pirsî hinekî bifikire û paşê bersivan bide. Duşem çi ye di îngilîzî de? Duşem çi ye di îngilîzî de? Bifikire. Duşem, yek, di do, sê. Monday, Monday. Pêncşem çi ye? Pêncşem. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday. Pêncşem, Thursday. Okay, yeke din. Yekşem çi ye di îngilîzî de? Me gava din dît. Yekşem çi ye? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yekşem, Sunday. Yeke din, yeke dawî. În çi ye di îngilîzî de? În. Yeko yeko bijmêre, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Friday. Heta vê derê hûn hatibin her bijî ji we re û ji bîr nekin vê vîdeoyê 5-6 cara dubare bikin, guhdar bikin da ku bikeve mêjiyê we de ji ber ku carekê eger tu guhdar bikî tê zû bi zû ji bîra bikî lê eger tu sê çar cara dubare bikî guhdar bikî û binivîsî not bistînî tê 100% fêr bibî. Okay. Dersa me heta vê derê bû. Heta derseke din xwe gelekî baş binêrin. Ji bîr nekin weke ku min got, heta dawî temaşe bikin, bi hevalên xwe re parve bikin û ji bîr nekin bibin abone. Li xwe gelekî baş binêrin. Bi xatirê we!